Rojbaş temaşevanên hêja hûn xêratin kanala me ya Kurtî TV di dersa xwe ya ancîwaneya xwe ya pêncem ya dersên Photoshopê dem dîsa bi hev re ne heta nîha me çar wane li şûn xwe veştin. Di vê waneyê de em ê li ser nivîsê li ser tekstê rawestin. Tîpografî an ku tekst nivîs di nexşesaziyê de di grafîk dîzaynê de cihekî xwe taybet heye û em dixwazin di Photoshopê de pêşanî we bidin bêka hûnê vêna bi çi rengî bikarbînin, bi nivîsê çawan tiştên balkêş durust bikin, an jî nivîs û dîmen, nivîs û wêne bi çi rengî hûnê karibin bi hevdûre bikarbînin û tiştine ciwan, tiştine balkêş jê dervixin. Em derbasî waneya xwe bibin. Me cihek vekiriye berê jî me diyar kiribû bi çi rengî hûnê cihê karkirinê vekin. Me film û video dest nîşan kiriye full screen 1920-1080 pîvana wêna pîksel bêguman em dest pê dikin. Li vir dema me amûra karkirinê ya tekstê me dest nîşan kir wekî hûn di wê videoya biçûk de jî dibînin ji wara dibêje helo. Li vir hûn dikarin pêş de jî dest nîşan bikin bê hûnê kîja awayê nivîsê bikarbînin. Ez bêhtir ji bo nivîsên teng ê ku ser hevdû de bên alternatîf û götrik bikartînim û di vira de jî vebijêrkên wê hene nivîsa zirav hetanî bi nivîsa qalin hûn dikarin ji bo xwe dest nîşan bikin. Meziniya nivîsê li vira dest nîşan dikin, diyar dikin. Ez ji ber ku şaşeya me mezin e ez dixwazim sî baş e bi aliyê çapê ve bila dest pê bike reng jî ev ye rengekî zêrîn e ji ber karê minî berê maye bila habî bila pirteqalî bê ez hej rengê pirteqalî dikim û em dikarin bi mişkê dema me piçekî dewsand û wiha anî ev cihê tekstê diyar dike. Binêrin xweber nivîsek nivîsî ev lorem ipsum ev e nivîsekî giştî navnetevî ye ji bo cerbandina ji bo taqîkirdinê tê bikar anîn ev tekst xweber tê li vira biçî dibe. Em çi bixwazin em dikarin vira binivîsin dema hûn bixwazin vira teng bikin û fereh bikin jî hûn dikarin lê divê ev nivîsa we wiha destnîşankirî bê eger na mînak bi vî rengî eger hûn bixwazin vê şaşeyê biçûk û mezin bikin nivîs xira dibe. Bala xwe bidine ji ber wê hûn nikarin bi vî rengî biguherin. Em tirkînin û nivîsa xwe dest nîşan dikin û şaşeya xwe biçûk û teng dikin. Ev ji bo çi baş e eger deverekî we deverek dest nîşan kiriye we malik diyar kirine we cî diyar kiriye ez wiha bêjim ez ê grafîkekî durust bikim bila her du aliyê wêne ji bo ku wekî hev bê ji bo ku ev çar anîşk xira nebe her çar aliyê wêne wek hev bin divê hûn tîra berê wê li jorê di tastatûrê de keyboardê de tîra berê wê li jorê bitirkînin û bi vî rengî bi mişkê bikişînin. Ev e me malikek dest nîşan kir an jî me çêkir yekê dîtir ez kopî dikim kopî jî bi altê çê dibû dema hûn pê li altê dikin li vira dibêje yekê ji ber bigire ji ber girtin wiha ye. Min li vira çar malik danîn û navbera wan e wekî heve ji ber ku Photoshop bixwe dema hûn piçekî nazik kar bikin Photoshop navbera wan e ji bo we sererast dike. Lê ez dixwazim bi heman rengî nivîs jî wekî vê nabê. Bala xwe bidine bilindiya wêna bêguman niha ez nikarim sererast bikim lê ne giring e ji ber ku girêdayî dirêjiya teksta we ye. Ez ê heta vira werim ev na jî nivîs e çi nivîs dest me de heye min jiyannameya Şakiro hazir kiribû amade kiribû ez beşekî jê bikar bînim ewha nivîsa xwe bar dikim
لێ ji ber ku min sînor daniye min heta vê derê aniye nivîs hemî bar nebû Photoshop ji bo karê projeyên wekî pirtûka wekî kovara bi qasî InDesignê bikêr nayê ez vêya ji we re bêjim ji bo wan projana InDesign baş e InDesignê hûn dikarin flyera jî hûn dikarin kataloga hûn dikarin pirtûka mîzanpajaya çê bikin serrastkirina wa çê bikin hûn dikarin hemî karên pirtûkan kovara tiştê wiha bi InDesignê baştir durust bikin lê Photoshop jî ji bo qalibên çapê ji bo karên çapê bernameyekî gelekî baş e ji xwe Adobe êdî hemî fonksiyon dane hemî bername ji ber ku her mirov giraniya xwe dide ser bernameyekê Adobe jî ji ber ku vêya dizanê hûn dikarin Photoshopê jî her tiştî bikin hûn dikarin bi InDesignê jî hema her tiştî bikin ji ber wêna êdî ew fonksiyon ew kar dane va bernama jî em nivîsa xwe ew bikin piçekî biçûk bikin bila hemî li vira bicî bibe 14 jî zêde biçûk bû 16 24 baş e rengê wê jî em bikarin reng li vira ji xwevaya cihê tekstê bila antrasît bê rengekî gewrê tarî antrasît e ji xwe niha ev qalibê tekstê heman wekî van malikê jorê ye mezînyayê firehîya wêna ji xwe bi van bi xêra van xetên alîkariyê hûn dikarin sedî sed pîvanayê rast dayînin pêwîst nake hûn zêde pêremijûl bibin eger destê we û mişka we jî baş bê û nazik bê hûn dikarin ez dixwazim ku ev teksta min dinîvî de bê hawiha bê wiha ciwantir ez bawerim li vira jî me berê gotu hûn dikarin wekî mask bikar bînin û li vira wêneyê xwe bicî bikin lê me ew wane derbas kirine em niha li ser tekstê radiwestin baş e ji me re sernivîs jî pêwîst bû sernivîs ji bo ku em karibin sernivîsekî bicî bikin em karin vê nivîsa xwe biçûk bikin û wiha jî biçûk bikin bikişîne jêrê û li vira cihekî sernivîsê niha ez vê carê wiha nakişînim ez vêya nakim şûn vewerim ez ê yekser vira bitirkînim dema ku min vira tirkan yekser li gorî va pîvana 18 punkt û li gorî vê awayê nivîsê li vira nivîs tê ez divê vêya biguherim jiyannameya Şakiro jiyannameya Şakiro ez êdî li ser vê sernivîsê kar bikim ez dixwazim sernivîsa min piçekî cuda be bila şêweyê nivîsê jî cuda be ev nivîsa girover kêfam jê re tê ev awayê nivîsê ev cureyê nivîsê bila piçkî dî tarî bê bila mezintir bê ji xwe lê divê sînorê me derbas neke em heyjûya hebin bi vê rengî em deyne vira em ê kêlekê wana an jî rastbûna wê jî paşê ser rawestin niha ev pir standard pir awayekî standard e ez dixwazim tiştekî dî taybet li vira durust bikim bala xwe bidinê li vê dirê li vira ji xwe min aliyê rastê cihê tekstê vekiriye cihê serrastkirinên tekstê lê li vira jî hûn dikarin wêya carekî dîtir eger venekirî bêlcem we ev malika vebijêrkan hûn li vira dikarin peyda bikin pêlê bikin û yanî bitirkînin û vekin ji gelek devera tekstê serrastkirin ev ê yek cihê wê ye teksta jor berbijêr ve ev jî ya navayê vala ev jî navayê vala ji me re ya standard lazim e an jî pêwîst e
و بجرك الجوري نحمو لي اگر افتيرا ونكي ونبجن نا افتيري ناكي از برفراهي دخوازم اگر جمو نفكري بي ون دفرا دجي دپاجا دجي جهه تكستيت كارم ببينم بالماني جبرگو بكارتنم سايخنا ناويونا ev malika az benim ber biçaveva da hon baştır bibînim min girt û li vira dîsa vedik bala xwe bidinê di vira de bêhtir berfirehî hene ez ê li gor va berfirehiya vêna rast bikim ez dixwazim got ev nivîs hemî mezin bê ha mezin bêguman sînorê me derbas kir em ê piçekî di nivîsê biçûk bikin lê pîtên mezin ez dixwazim kar bînim ez dixwazim li vira awayê nivîsê biguharim wiha ciwantir e ez dixwazim reng biguherim reng bala xwe bidinê li jorê jî heye lê ji bo ku niya jorê bikar bînin divê hûn vê nivîsê çalak bikin hetanî hûn bikar bînin bes li vira yekser hûn kevine nav van ve bijêrka de û bikar tînin ez dixwazim evna hinekî girêdayî ew kêne carna di flyera de dema hûn flyera dinivîsin û dixwazin hindek zanyarî li ser anîşkê nivîsê binivîsin an jî li jêr binivîsin evna ji bo wê baş e mînak dengbêj ez vêya destnîşan dikim û vira ditirkînim dengbêj radike anîşka jor wekû zanyariyekî wekû înformasyonekî li vira bicî dike hûn dikarin vêya weke jimarekî dayînin an jî stêrk bêhtir stêrk tê bikar anîn ez klavya almanî çalak bikim weke stêrkekî ew stêrkek bikar me bikar anî evne ji bo wê baş e an jî bila stêrk were jêrê bûre me hemî destnîşan kir bibûrin ez vêya nadixwazim ku were jêr ev stêrk ewa li jêrê bicî bibe ev ji bo wê baş e an jî jêr bila xet bê xetik dayê bila îtalîk bê kêlekê ve wekû meyla wê hebe xwar bê tiştê herî zêde ji bo wê pêwîst dike ez bawerim ev e bala xwe bidine vana evna navbera nivîsê ez ji bo vêna bikar bînim baştir e bawerim navbera nivîsê ji were bibûrin bilindbûna xetê bilindbûna awayê nivîsê li gorî sadeyê diyar dike sadî sada navbera nivîsê ev dere navbera xetê nivîsê hûn di vira de dikarin sera rast bikin biguherin eger otomatîk we destnîşan kir auto we destnîşan kir ewa xweber li gorî standarta wêna ji were durist dike lê eger hûn bixwazin li gorî hejmarê jî hûn dikarin navbera xetên nivîsê diyar bikin ev di grafîkê de gelek tê bikar anîn dema hûn flyerekî an ji kartekî menûyekî katalogekî çê bikin ev ji bo wê gelekî pêwîst e çima pêwîst e ez dikarim mînakekî dîtir bidim ez bawerim herî zêde jî ji bo vêyekê wê pêwîst bike ji bo karê flyera kesên ku dixwazin broşûra durist bikin ji bo dikana ji bo restoranta ji bo deverê wisa herî zêde jî ji bo wa pêwîst ez bawerim mînak ez ê li vê derê navê xwarina binivîsim ez piçekî dî mezin bikim tirşik kanî şeya me tirşik goştê kelandî patatên qalandî
İsotên sorkirî. Nanê şikeva. Nanê tanûrê. Zalata. Mehîr. Kerengên sorkirî. Tanîrê bi sîrik. Dikarin bi hezara nav binivîsin. Hemû jî tiştên Kurdî, Kurdewarî. Niha vî rengî ez ji bo we mînak bidim. Da hûn bikaribin baştir tê bigêjin. Niha her xwarinek hejmarê wê heye. Ji yekê êdî me deh nivîsîne. Qet min nejmartibûn. Waya deh derketine. Niha lê binerin hemû di yek rêzê de ne. Çima ji ber ku font yek e, mezinî yek e, her tiştê xwe yek e. Lê di vira de mînak me tiştekî dî nivîsî. Îsotên sorkirî ji îsotên tûş ji îsota reş ji catirê û ji kevçiyek kaçûkulê na mastlênayê û ji kevçiyek rûm tê sorkirin. Min ev zanyarî divê ez va zanyariya li jêrê binivîsim. Li jêr îsotê sorkirî de binivîsim. Divê ez navberê vekim û vê teksta xwe ez ê tenik bikim hinekî dî. Li ku derê tenik bikim? Li vira jî dikarim. Awha biçûk bikim. Piçekî dî biçûk bikim ji ber ku ev tenê yani tiştê di nava xwarinê de ne zaniyarî ne û ez ê vê navberê jî otomatik ez ê hinekî dî biçûk bikim. Çend de sî ye em ê bikim 24 navbera wê ne. 24 gelekî kete ser hev de sî bila 27 bê. Awha. û ez dixwazim va zaniyariya li vê dirê bicî bikim. Dîsan mezin e. 24 bila ev jî 24 bê. Anha baştir bû. Ez dixwazim cuda bikim bila xwar bê. Ez dixwazim rengê wê biguherim. Pirteqalî rengê minî favorî. Ez dixwazim wiha bê. Baş e. Ji bo vêna divê em çi bikin? Navbera nivîsa eger we wekî hevdabiyê de li vê dirê auto ye, otomotîk e. Ez ê rabim serê wê jî binivîsim wekî dibêjim. Buhayê wa jî ez ê binivîsim. Ez niha ji ber ku klavya Kurdî ye ew jî bişekî kêşeyê di mesela nivîs hindek tişta de. Ez ê 3 euro binivîsim. 3 euro gol euro diçim ji ber ku her tim euro bikartînim. Mixabin perê Kurdî tune ne. Ez dixwazim fonta wê biguherim û wiha min navber dayîyê de lê nayê. Ji ber vê yekê divê navbera vê û vêna yek bê, ez ê navbera vêna bikim 30 KB çîjê derkevê 48 jî zêde ye 36 kêm e 48 zêde ye. Em ê bikin
44 a başa ez ê jî 44 daynim dema min ev navbera wana wekî hevçê kir font neyek jî bê awayê nivîsê neyek jî bê dîsa tê aynî rêzê tê heman rêzê ev jî bi heman şêweyê çend bû mînak 44 punkt navbera wana dema 44 bê tê heman rêzê lê kêşeyekî me heye di virada ez bawerim bala we dikişînê ev nivîs me girtiye navberê ji ber wê jî divê ev jê biçe û navbera vira vebê ji çarê û pê ve divê navber vebê aha niha di amadekirina vê de hûnê rastî gelek kêşeya werin lê rêka herî hesanî ji bo bicîkirina va teksta di flyera de di deverê zanyariya de gelekî tê bikaranîn rêka herî hesanî hûn vêya bi serê xwe binivîsin veya û navê xwarina bi serê xwe binivîsin yani bila eva bi tenê bin û eva bi tenê bin tenê û navbera wana li gorî pîvanê vedikin û va nivîsê xwe tênin dixine navberê de bi vî rengî dîzaynekî xweş û birêk û pêk çê dibe niha ji bo serrastkirina nivîsê û sernivîsa jî ez xwarinên kurdî ez dixwazim sernivîsa xwe jî kê biguherim tiştekî balkêş daynim bila ne îtalîk bê kanî teksta me bila ne îtalîk bê ev e menü an jî tiştekî standard me diyar kir ez dixwazim navbera vana biçekî dî vebê navbera va teksta vebê navbera pîta vebê navber jî civira de tê serrastkirinê ev kêm dike ev zêde dike ji xwe niha 25 zêde ye ji ber ku ev font alternatîf gotek ev bixwe gelekî teng e nivîs nêzîkî hevdûne ji bo deverê teng ji bo eger zêde cihê we nebe ev tiştekî baş e hûn bikar bînin niha 0 bi vî rengî ye ev 0 e rengê wê risene bes ez dixwazim navberê vekim av haz dixwazim pê tiştekî wiha bikim ev di kudrê de bêhtir tê bikaranîn ez wê jî ji we bêjim dema we logoyek durust kir mînak we logoyek wiha durust kiriye ez logokî daynim rengê sor lê nayê ji xwe ev reng dibe ku rengê negerm rengê sar we logoyek durust kir navê logoya me jî navê kompanyaya me jî Kurtî TV em rengekî jî bidnê de awiha bila spî bê em mezin bikin ke û baş e ez ê tenê rengê wê na biguherim ez dikarim tenê rengê wê biguherim bêguman lê nehat ew jî nebû bila vî rengî bigire erê bila wiha bê min ev logo durust kir logoya me nexirab ji çê bû rastî û ez dixwazim wekî sloganekî an jî tiştekî li vira de binivîsim dengê Kurdî dengê Kurdan em bêjin
denge Kurdan. Denge Kurdan gelip derece. Ez tane denge me benvisin baştıra. Hemen ev nivîs li vira nivîsî. Ez dixwazim vê fontê bikar bênim. Lê binê logoyê firaha tenê nivîsa me teng dimîne. Em ê çawa kin? Em ê ji xwe font li sloganê nayê anku li evê nayê. Li jêr nivîsê nayê. Ji ber wê na nivîskî piçekî dî teng jor û jêr de piçekî dî kêm pêwîst e ji me re. Ev jî baş e, ev jî nexirab e. Dîsa jî lê nayê ez ê çi bikim? Ez ê navberê vekim. Bêhtirî xwe di vir de tê bikaranîm rastî. Ez ê navberê hîn jî vekim. Ez ê hîn jî vekim. Hetanî bigêje vê derê. Zêde bû. Ez wiha vir destnîşan bikim, piçûk bikim. Dîsa jî tê. Aha baş. Înak. Ji bo vê yekê baş e, bêhtirî xwe, ji bo jêrnivîsa bêguman vî rengî nabe. Dema we jêrnivîsek nivîsî jêrnivîs ne slogan ne di rengê logoyê de bê baştir e. Bêhtir jî rengê gewr tê bikaranî. Tiştekî wiha mirov dikarê çê bike. Ev e qonaxekî tekstê bû. Tekst me tenê fonksiyonê wê an ji aliyê wê teknîkî hinek em ser me kar kiriye. Ev jî ya jor û jêr ev fonksiyona ji xwe me li wan meyzand ev na nîvê tekstê xetekê lê dixe. Ev na hinekî fêr bûn ji xwe ev jî vebijêrkên vê fontê ne. Ev na hemû fonksiyon jî ew kin awayê nivîsê cuda. Awayên cuda ne ev vê fontê ev vê agendayê ne. Fonteke zengîn e, diyar e. Ez bawerim kêm zêde aliyê wê bingehîn yê bikaranîna nivîsê hûn fêr bûn. Di waneyekî dîtir de dîsa em ê li ser nivîsê kar bikin ji ber ku hîna gelek tişt hene. Hîna efekt hene, hîna em ê li ser nivîsa hûn ê bi çi rengî karibin bergê kovara bi nivîsê çê bikin. Ji ber ku tîpografî herî zêde jî di bergê kovara de tê bikaranîn. Kovar piraniya xwe bi nivîsê balê dikişînin. Erê wê ne dîmen gelekî balkêş e lê gelek kovar hene tenê bi nivîsê bi tekstê bala mirova dikişînin. Em ê hîna li ser wane rawestin. Hêvî darim waneya me bi dilê we bê eger we eciban dibe hûn dikarin li jêrê şirovê xwe jî binivîsin. Pirsê we hebin hûn dikarin binivîsin. Eger bi dilê we bê bêguman hûn dikarin belav bikin ji bo nas û dostên xwe û sûdekê ji vê vîdyoyê û vîdyoyê me dîtir werbigirin. Demekî xweş were dixwazim her bijîn û bimînin xweşiyê de.